Îro li bajarê Hesekê konferansa çaremîn a Hêzên Ewlekariya Hundirîn Jin ên Bakur û Rojhilatî Sûrî hat lidarxistin. Di ewê konferansê de hate gotin, Parastin bingeha jiyaneke bi rûmet e û ezmûna Rêveberiya Xweser ew yek piştrast kir ku bêyî azadiya jinan civak ji koletî û despotîzmê qet azad nabe. A jin û bi pêşengtiya. 600 endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Jin û Kesayet li vê ewanê kom dibin û li jêr dirûşmeya Bi felsefeya Jin Jiyan Azadî em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin çaremîn konferansa xwe li dar dixin. Endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsif li Bakur Rojhilatê Sûriyê jinan ambargoya li dora xwe dişkînin û gavên pratîkî ber bi azadiyê ve avêtin. Hîn jî wekî jin nasnameya me di bin xeteriyê de ye. Ji bo wê jî pir girîng e ku em hêza xwe ya parastin xurt bikin, mezin bikin. Heta ku nasnama me, mafê me wekî jin û wekî gel neyê misogerkirin, em nikarin bêjin ku pêwîstî bi parastinê nînin. Em hem wekî jin hem wekî gelê Kurd hem jî wekî pêkhateyên herêmê hîn jî nasnameya me, hebûna me tê înkarkirin. Lewma jî em dinerin ku beşdarbûna jinan ji hikûmeta ya demkî ya Şamê re gelek kêm e. Yanî yek beş yek jin beşdarbûna wê hikûmetê mafê jina misoger nake. Ji bo wê em dibêjin asayîşa jin wekî modelek pêwîst li tevayî Sûrî bê esasgirtin. Ji ber ku em nikarin jiyana xwe, malê xwe, azadiya xwe teslîmî pergalekî ku jin tê de nebe em nikarin teslîm bikin. Hevseroka Desteya Hundirîn a Bakur Rojhilatê Sûriyê Sozdar Şêxo jî da zanîn ku têkoşîna jinên şoreşger a li hemberî hêzên tarî û pergalên serdest tê nivîsandin. Niha li darxistina vê konferansê di vê rewşê niha de her kes dizane ku rewşa Sûriyê berve çiva diçe ye. Lê biryara ku ev konferans were darxistin ji bo îsbatkirina ji gelên giştî yên herêmê û derva re bidin îsbatkirin ku em wek hêzên ewlekariya hundirî wek jinên ku rêxistinkirî di hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê de wê karibe jin temsîla xeta azadiyê li hundir Sûrî û li hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê de jî wê karibe cih xwe bigire. Hevdemî vê birêzkirin û birêxistinkirinê jin soza pêkanîna ewlekariyê û parastina jinan didin. Em wekî hêzên ewlekariya jin hûn dizanin ku Bakur Rojhilatê Sûriyê di nava gefên gelek mezin de ye. Li her çar parçeyê ku li derdorê me sînor hene gefa li me dixwin û taybetî jî hêzên HTŞ'ê ê ku îro li ser Sûriyê dixwazin rêveberiya Sûriyê bikin, îrada jinan tê de qebûl nakin. Ji bo wê yekê jî em wek hêzên ewlekariya jin em dixwazin vê ji bo jinan bêjin ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê em ê hêza ewlekariya jin a hundirîn bigirin ser xwe û ku bedelê wê çi dibin bila bibin. Peyama me ji bo hêzên desthilat re ew e, Hêzên ku jinan nas nekin em ê jî wê hêzê nas nekin û hêzê ku mafê jinan neparêzin em ê jî mafê ti kesekî wisa neparêzin. Ji bo wê yekê hemî ji bo jinên ku dilê wan ji bo azadiyê lê dixe em wekî hêzên ewlekariya jin em di vê konferansê de vê peyamê didin. Bedel çi dibin bila bibin, zehmetî çi dibin bila bibin, êş çi dibin bila bibin em ê jinê Bakurê Sûriyê û tevayî Sûriyê biparêzin. Em di vê baweriyê de ne û em dixwazin vê sozê bidin hemî jinên Sûriyê ku em dibêjin ê ku ihtiyacê.